Hunermendekî Kurd di nav hunermendên sed welatên de bûye yekem. Elî Riza Bavendpûr xelkê Kirmanşana Rojhilatê Kurdistanê ye. Hunermendê Kurd Elî Riza Bavendpûr ji Rojhilatê Kurdistanê di pêşbirka cîhanî ya berhemên hunerî ji dar de ku li welatê Nemsayê birê veçû, xelata baştirîn pêkêrsaz wergirt. Elî Riza Bavendpûr xelkê Kirmanşanê ye û beşdarî di pêşbirka cîhanî ya hunerên destiyên ji dar de kiribû ku îsal li bajarê Giraza Nemsayê hatî lidarxistin. Li gor nûçeya Irnayê rêvberê rewşenbîrî, kulturî û karên destî yên Kirmanşanê Perwanê Heyderî ragihandiye di pêşbirkeke navdewletî de li welatê Nemsayê ku sed hunermend ji sed welatên cîhanê tê de beşdar bûn. Hunermend Elî Riza Bavendpûr karî pileya yekem bi dest bîne. Perwane Heyderî gotiye berhema Elî Riza Bavendpûr peykareke nuwazeya derbarê guhertinên di jîngehê de bûye ku ji aliyê lejneya jûriyê ya pêşbirkê ve weke baştirîn berhema hunerî ya ji dar di sala 2019 de hat hilbijartin. Heydarî daye xwe ya kirin beşeke din a wê pêşbirka cîhanî ya hunermendan çêkirina berhemeke hunerî ya ji dar ji aliyê her hunermendeke ve li ser giringirtirîn cihê tûrîstiyê welatê xwe bûye û di vê beşê de jî Bavendpûr şûnwarê dîrokî Taxbostana li Kirmanşanê li ser darekê çê kiriye û pêşkeşî muzexaneya Beethoven kiriye.